بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. بله ev xezela Hafizê Şîrazî ya nehê ye. Di vê xezelê de Hafiz behsa dilrevînî û dilkêşiya mehbûba xwe dike. Wê çawa peywendiyê digel yara xwe çêkir û zehmetiya wê çi re hene wê çawa serast bike. Bêje seba belit vegû an xezal re'na ra kî ser ve kû beyaban tu dade ê ma ra. Seba bêjin xezala xirş bi lutf û hem delalî te em hêlan çiyayê jor ji mal em dane alî. Yanî dibêje bayê sebayê, ew bayê ku ji şerqê ve tê, bi lutf û keremî, bi rehetî ji xezala min a re'na re bibêje, ji nazenîna min re bibêje. Te berê me daye serê vî çiyayî deşt û bêlana, te em ji mala me dîr kirine. Te wek Ferhad û Mecnûn li me kiriye. Êca manî me cemî şaira vî bayê sebayê ji xwe re dikin peyk wey poste û dirêkin cem dilbera xwe. Şikirfurûşî kî umreş diraz bad. Çira tefequdî nekune totî şikerxara? Dibêjin vî şekerxayê tu umr her dirêj bî. Li rewşa totî nepirsî gelo ma qet çi halî ye? Şekerfiroş Bidî Xuda emrê te dirêj ke çima tu halê totiyê şekerxwe napirsî. Mexsed ji şekerfiroşê canan e, dîlber e. Mexsed ji totiyê şekerxwe jî xoce bi xwe ye. Yanî xwe dike wek totî û canana xwe jî dike şekerfiroş. Dibêje wa kelîme xweş û delal û rind û cazîbe. Tu çima ji min re nabêjî ku ez jî te ez jî ji te bigirim va kelîma mustefîd bibim îstîfade jê bikim. Xurûrê husnê îcazet meger neda î gul. Kî pursişî nekunî endelîbê şîdara. Xurûra rindiya gulê nedabû wê îcazet. Bi halê bilbilê jar qey çima hind la û balî. Dibêje xurûr cazîbe û ciwanî û delaliya gulê izin neda ku pirsa halê bilbilê şeyda bikin. Yanî ey canan! Ma bedewî û xweşiya te bû asteng ku tu îltîfatê bi aşiqê bêçare re nekî û pirsyara halê wî nekî. Yanî dibêje xurûra gulê, xurûra dilberê, gaya jê dilber e. Xurûra dilberê ew xurûra rindî û ciwaniya dilberê nehêle ku dilber pirsa halê min bike. Bi xulq û lutf tewan kerd seydê ehlê nezer. Bi bend û dam negêren murxê dana ra. Kesên zana bi exlaqî diçin şeyda delala. Bi zad û davika naêne dest teyrê xumalî. Yanî bi xulq bidê şîret heye. Bêje însan bi xulqê taze, bi exlaqê xweşik, bi kelîma xweş û nerm, kelîma xweş mayî ji ku de derkeve. Ha, bi xulq û xweşî enceq tu dikarî ehlê nezerê însanê qenc nîk xwe vebînî. Yan nexwe teyrîkê şêreşareza pê daneya pêlivê genimî nayê nakevin dest. Yanî kesên zana jî hema welê bi menfîetek hindik sertede nayên. Divê tu bi exlaqê xweş warnekî xwe de cezb bikî bînî bin hînê xwe. Nedanem ez çi sebeb reng aşînayê nîst sehî qeddan siyeh çeşmê maê sîma ra. Qena bib aşiyanê me, aşînayê me, nizanim ka ji ber çi bejim bala siyeh çeşm û eva ro wek hêlalî. Ez nizanim ji bo çi mehbûb in mahir û çavreş û bezinzirav digel me nîşan in, nîşan in, nasîbîn in, nîn in. Yanî li vir şikayet ji bêmerwetiya cananê ye. Mana canan li hember Xwace bêîltîfatiyê dike, berê xwe nadiyê, rû pê de nake. Çûba Hebîb nişînî webade pîmanî beyat dar muhîbanê pa badî peymara. Dema çûyî li ba dilber ji bo badê vexwin hûn ji bo dilber bibêjin hûn te hew dî dan xeyalê. Eger we çû hîn bi Hebîbê re rûniştî we bade vexwar hewe tew de meclisek danî bi yad dar. Bidin bîrê, bidin bîrê bila me jî bîne bîra xwe. Hew te dî em jî anîn bîra xwe wê cananê. Cuz în qeder netewan got der cemalê tu eyb. Kî wez'ê mihr û wefa nîst rûyê zîba ra. Ji bo husn û cemala yar qusûr nînin belê bes ku mih nînin wefa nînin ji bil wê bêmîsal in. Yanî qusûr û kêmayiya cemala dilberê nînin. Qusûr ti tiştê wê de nînin bes bêwefa ye. Wefa a wê nînin, sohbeta wê nînin, wefadarî pê re nînin ev qusûra wê heye. Der asîman çi eceb ger be gufteê Hafiz sîmaê Zuhre be reqs aweret Mesîha. Dema Zuhre bixwînet ew ji wan guftên di Hafiz. Li ezmana di reqsê lew Mesîhê pir kemalî. Yanî gotinên dilkêşên xweş yên Hafiz ku stêra Zuhreyê de li asîmana bi awaz dixwînit. Gelo xerîb e ku awazxwendina stêra Zuhreyê Hazretê Îsa anîbe reqsê. Stêra Zuhre bi reqsê meşhûr e. Bêje bi xwendina ku Zuhre şerên Hafizî dixwînin mimkin e Hazretê Îsa zêde hatibê reqsê hatibê dîlanê. Çimkî stêra Zuhreyê sazbend e û nisbeta sazbendiyê didin bal wê stêrê de. Belê îro jî me xezelek ji xezelê Hafiz qeder îmkan qeder em bikarîn me mane kir heta carekê dî li xezelek dî em gihayîn hevdu.